Mekteban dest pê kir, nêzî 18 milyon xwendekarî dest bi dersan kir. Her wiha ji bo zarokên ku hê jî hînî mektebê dikin, li gel ku ev hefteyeke diçin mekteban, weliyên zarokan jî di roja pêşî de li gel wan bûn. İyi dersler diliyorum. Piştî betlaneya sê mehan a havînê ji bo sala perwerdeyê ya nû mekteb vebûn. Nêzî 18 milyon talebeyan dest bi dersan kir. Li her derê welêt kêf û kelecana roja pêşî hebû. Îro mekteb vebû zaf kêfa me tê, em hiş arqeşê xwe zaf kirin. Xwendekar di roja pêşî de zaf şa û kelecan bûn. Mekteb zaf xweş e. Îro mekteba me hat çi xweş bû. Îro mekteb vebû keyfê me hat zaf xweş bû. Îro mekteba me vebû zaf xweş e. Weliyên zarokan jî li cem wan bûn di roja pêşî a mekteban de. Pir heyecanlî ne. Keçika min zî li vir dixweyne û çe sêya. Bo îşala mezûniyeta wan em bibînî, îşala hemû meslekê xweş bikeve destê wan. Em jî dibêjin îşala serketin be, bira bixweyne, bira ji xwe ser nigê xwe bisekine. Mamoste jî ji dê û bavan re hin tewsiye kirin. Çentê wan temam bikin, kêmasiyê wan temam bikin û wan bişînin. Êvarê wextê hatin malê wan fehm bikin, wan godarî bikin, tişkî ki karibin alîkarî bi wan re bikin heye wê fehm bikin û wê kêmasiyê bibin. Îsal 184 milyon kitêbên dersan li zarokan bê pere hatin belavkirin. Temaya yekem a dersa pêşî parastina welatê kesk a li hemberî şewatên daristanan bû. Dersa me pêşî ji bo ormanê tişt gotin, qina ormana şewtin cama tişta nebavêjin erdê. Li mekteban êdî kincên serbest rabûn, lewma xwendekar bi formayên xwe yên nû hatin. Îsal betlaneya navberê wê heftê mijdarê roja înê dest pê bike. Di hevdê mijdarê de jî wê biqede.